Adamiya Remaka ser bajarê Dirbêsiyê ve ye, li ser riya Dirbêsiyê Hesekê ye û dûrî bajarê Dirbêsiyê ye ji hêla başûr nêzî 18 kîlometr û başûrê gundê Adamiya Elawî dikeve û bakurî rojhilatî gundê Dîbek dikeve dûrî riya serekeyî ya Dirbêsiyê Hesekê bi 1 kîlometr. Tenê heft mal in, du mal ji wan ji xwe bar kirin, hêla Hesekê û Qamişlo hemû jî ji malbatekê ne û nişteciyê wê anha ê di vê gavê de amede nêzî 40 kesî ne ji xwe karê çandiniyê dikin û xwedîkirina ajalan dikin. Zarokê wan jî dibistana Kurdî de dixwînin, çar ji wan ji xwe bar kirin, koçber bûn çûn Ewropa. Ev gund tevî biçûkbûna xwe lê geş e. Bi van kesên xwe wek min got tev de heft mal in hemû yek malbat e ji xwe ji mala malbata Elî ne. Ev gund bi çi zengîn e bi van kesê xwe çiqasî wilo hindik in lê çiqasî wilo nirx in. Ji wan mamoste Ebdurehman Elî xwe ew girtîkî sal 1995 bû hat girtin ji bo vegera nasnameya ji bo Kurdên ku nasname ji wan hatibûn stendin çar sal ji mawê xwe yan emrê xwe wek dibêjin danî di zindanên Sûrî de. Ne tenê mamoste Ebdurehman Abdullah Elî lê birazî wî Şemdîn jî wek ho nas dikin ew navî bi xwe Abdullahî em jê re dibêjin Ebûd ew jî şanoger e pir li pêş e ew û hevalê xwe Hemdîn karê şano dikin tişkî gelkî balkêş pêşkêş dikin hêviya serkeftinê ji wan xwe ev agahiyê gund gihiştin me ez gund bi xwe nas dikim silav û rêz bo Ebûd ê got ev agahî ji min şandin ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdullah Kolo parêzerem ji devera Dirbêsiyê Rojavayê Kurdistanê.